Desteya Rêveberiya Xwecihî bi hemahengiya li gel Meclisa Şaredariya Gel a bajarokê Şêrawa ya Kantona Efrîn û Şehbayê hewl dide li gorî daxwazên welatiyan projeyên xizmetguzariyê cîbicî bike. Yek ji giringtirîn kar û xebatên ku niha dike çêkirina riyên gundên girêdayî bajarokê Şêrawayê ye. Derbarê mijarê de hevserokên Şaredariya Gel a bajarokê Şêrawayê gotin ku li gorî derfetên di dest wan de ew ê hewl bidin pirsgirêkên gel çareser bikin û barên wan siviktir bikin. Hevseroka Şaredariya bajarokê Şêrawayê Esûm Hemadê behsa projeya çêkirina riyên bajarokê Şêrawayê dike. Bi rastî bû sê roj jî me dest bi termîmê rêkê kiriye şêrewa vî halî. Wek em zanin vî halî rojane jî teerda qezîfa jî dibe, qezîfe rojane li vê gêçê hene û tiştik di jî niha gorayî meselen kêm derfetê dest me de, kêm eliyetê me niha hîsar jî em zanin ser me heye. Em nikarin mozotê jî serbest meselen têkeve milî Şehba. Hîsarek ser me heye ji milê rejîmê de jî û dewleta Tirk jî rojane qezîfa jî davê vir. Milet jî bi rastî rewşekî ne baş de ye. Em jî şarederiya gel em xizmetkarê vê gelî ne. Gorî derfetê îmkaniyetê dest me de henî. Em dixwazin xizmete vî gelî xwe bikin. Her wiha Hevserokê Şaredariya Bajarokê Şêrawayê Nûrî Mele Neesan jî da zanîn ku wan dixwest bi vê gavê pirsgirêkên gel çareser bikin û barên wan siviktir bikin. Yanî miletê me di vê milî de yanî em kanin bibîn 4500 şexs di hundirî vê va çargundina de Astengê pir dikişînin di her milêkî de, di milê yanî nexweşîk çêdibê, birîndarîk çêdibê, tedî yanî her milêkî va gundino yanî milêkî çete ne, milêkî jî nibl û zehra ne. Ê di vê de jî zehmetê pir dikişînin. Ê ji bo çûndin hatina meselen meşfa însanê nexweş, însanê birîndar ê çêdibê yanî zehmetê pir dikişînê. Li ser wê jî me got yanî berî gî em ê di vir de dest pê bikin, sererastkirina vê rêkê çêbikin û yanî derfet û îmkanê di destê me de em li gor wê bişixulin yanî. Gundên bajarokê Şêrawa ya Efrînê dem bi dem ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve tên topbarankirin. Lê ev yek li pêşiya xebatên xizmetguzariyê yên şaredariyê nabin asteng. Berova jî wê şaredarî li gorî derfetên berdest xebatên xwe didomîne.